Bername Çanda Dayikê dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal em îro mêvanê gundê Gulîcê ne. Gundê Gulîcê girêdayî navçeya Girkê Legê ya em ê dayikê xwe hem ziyaret bikin hem rewşa dayikê xwe ji nêz ve nas bikin û em ê radestî temaşevana bikin. Li benda me bin em ê niha derbasî gund bibin. Merhaba ji te re. Eren ser çavê min. Çavê tu baş? Wallah saxiya ta û birayê te hemû baş bin. Wey tu saxbê gelek spas. Hûn xêr û selamet hatin. Wey tu saxbê gelek spas. Hûn jî bi xêr hatin. Ser çavê min, ser serê min. Wey tu saxbê di nav xêrê de bê. Ser çav nêşin. Em karin navê te ji nêz ve nas bikin. Navê min Bedia ye. Bedia Silêman. Ser serê min Û ji Gulîcê. Wey ser çavê. Wey tu sax be rehmet dê bavê te. Hûn jî ser çavê min hatin, ser serê min hatin. Ji wê dê heta vê dê ehla û sehla. Wey tu sax be. Teva û hevalê teva. Wey tu sax be gelek. Gelek spas. Sax be. Em herin cem hevala xwe jî. Merheba. Ehla û sehla. Ser çavê. Çavê tu baş? Xweda elhemdulillah. Hema tu baş bî? Xwedê ji te razî bê. Navê te bi xêr? Navê min Wensa ye. Wey ser çavê min, ser serê min. Çend zarokê te ne? Tu bûka gundî ez bêjim. Yan tu keçika gundî? Wala ez bûka gundim, ne keçika gundim. Ez ji Girê Reş im. Ser çavê min, ser serê min. Ez bûka vir im. Ser çavê min. Hevala xwe jî nas kin, kerem kin. Kerem dar bin û xêr û selamet hatin. Maykê bigire. Ez Smeya me. Ser çavê min. Smeya Ebas ez ji Girê Pirê Haco me. Ez bûka gund im. Ev 22 salî min ez hatime gund. Ser çavê min. Sax bê. Min zarokê min hene elhemdulillah kurikek û heft keçikê min hene. Xulamtiya we bike. Hûn ser sera ser çava hatin qenata rojava hûn bi xêr û selamet hatine gundê Gulîcê. Wey ser serê min Wey ser çavê sax bi Rabbî. Em jî kêfxweş in ku îro em mêvanê gundê Gulîcê ne û dayikê me jî hemî jî ciwan in, gênc in û me sohbeteke xweş jî bi hevdû re înşallah em ê bibînin. Em heme car dî herin cem hevala xwe. Kerem ke. Kerem ke vênakê bigire. Heme Maykê hinekî bi ser xwe de. Em hê bêhtir te nas bikin, te navê xwe da xuya kirin. Em dixwazin hê bêhtir yanî temaşevan jî te nas bikin, çend zarokê te ne, tu ji kengî ve li vî gundî bênê ser ziman. Xwedê ez keçika gund im û min di gund de jî mêr kiriye. Erê. Û elhemdulillah heft zarokê me hene, pênc kurik û du keçik in. Û ez ji gund im û di gund de jî mêr kiriye. Erê. Erê wela. Tiştekî weke. Wekî dîtirê yanî roja na hûn çilo karê xwe dikin, zarokê xwe te çilo Xwedê çilo wazî te dîtin heta ev zarokê xwe te mezin Xwedê kirin. zarokê me elhemdulillah weke gotî em hatin em çola bûn weke gotî tu bikênekê te'b hebû em diçûne ber pembûa em diçûne ber dexla avdaniyê ez ji xwe xwe re bêjim di malê de me karê xwe dikir me zarokê xwe elhemdulillah weke gotî temametî me xwedî kirin û me nehişt razîl bibin û me texsîra wan jî nekir û bavê wan jî texsîra wan nekir û Û em fetrekê çûn Şamê jî, em neh deh sala li wê dê jî man û em hatin û elhemdulillah şingî ve di mal de em zarokê xwe xwedî dikin û zarokê me korkek niha çê li Kurdistanê ye û yek li Almanya ye û keçika me li Almanya bi mêr e û yek li Şamê ye ew jî bi mêr e û kurkê dî Tirkiyê li cem min in û rehmet dê bavê we û ser çavê min hatin û ser serê min ji wê dê heta vê dê. Xwe ji min xilas neke zê werime cem te. Dibêjin dengê te xweş e. Strana xwe bêne bîra xwe em êşine cem hevala xwe jî. Em werine cem te jî cardî. Ji xwe hevala me jî xwe da nas kirin em hê bêhtir te jî nas bikin. Ke çend zarokê te ne, te got te got ez ji gundê Milê Koçera te wa me. Ez hatime vî gundê. Di gundê Koçera te de, rewşa gundê Koçera te Her yanî wexta dibêjin ziman tê qulbandin, gotin tê qulbandin. Her herêmekî lehceke wê heye. Heta çiqasî te xwe guhert di navbera aliya herêmê koçerata de. Te çi zehmetî dîtin, te çi zarokê xwe ser di navbera vir û wir de te çi bi yanî te guhertin bi xwe re çêkir. Bi hevjînê xwe re. Ez ne zû de hatime vir. Yani ev heft sal e. Zarokê min nîne. Yê zarokê zarokê zilamê min hene elhamdulillah. Û ne li malin engez hatî mezin in. Ew mezin bûn. Niha hinek li dewletan û ew hayeka li vira. Xwedê emrê ya dirêj. Sax bê. Û Xwedê ez bêjim min te'be yani li vir nedîtiya. Bes herema koçera min dîtiya. Yani wexta dikeç te dît. Yanî em diçûn şixul, palehî bû, pembû bû, şixulê malê bû. Yanî tu bikinekî şixul hebû, te'b hebû. Bes li vê derê em ne zû dest hatime ew te'ba wilo zor min li vir nedîtiye. Yanî tu li vê derê hatiye. Ez rûniştîme. Te xwe rehet kiriye. Bes îro tu ji lapê min xilas nabî. Na yanî. Bêjin dengê te gelkî xweş e. Xwedê vê ca niza ez dengê min xweş bê nizanim. Hûn her du ez bêjim di kêleka hev de ne û jintiya hev du ne jî. Em jintiya hev ne, jintiya min ne. Em ên hev piştre êne mijara jintiya jî. Erê. Bas dibêjin dengê te gelekî xweş e û tu hatiye ji herêmê Koçerata jî û dengê dayikê me yî binê Koçerata de hemiyan bi rastî xweş e. Em jî kêfxweş dibin, temaşevan jî dixwazin dengê te yî xweş car dî guhdar bikin û tu ji temaşevana re jî strana bêjî û em jî me alîkar min te re yanî. Erê xwedê ez herema koçera me bes ez ne koçer im. Ez dêmanî me. Ez dixwaz ji min xilas kir ji bo strana Na na yanî ez ez ne ji wê heremê me. Ez herema me yek e bes gundê me dêmanî ne. Niha loxeta me û vir yek e. Doman e. Ya me û ya ya Gulîcê û Girê Reş wa weke hev e. Yanî lehce ne Lehca we nexeyîriye. Erê. Yeka yanî. Ji ber wilo min jî got vana yanî zimanê te jî nehatiye guhertin. Ne nehatiye guhertin ji gunî jî yanî lehce me yek e. Ez çiko erê me alî koçer em bes em çend koçerî ne diştexilî. Em ne nav koçer e. Gundê we başqe nê me başqe bû. Stran çawa ne? Stranê me wa çawa ji cuda ne? Xwedê. Her herêmekî stranê wê jî hene. Stranê me ji weke herêma min e. Yani hema stranekê di navbera vir û wir de dikar bê. Niha yani. Niha ma kengî? Got ez çûma tişt kir vê jî. Ê ne heta tu xilas kir. Ne ne em niha dixwazin. Tiştê ez xilas kim ew gote stran got. Xilas. Erê. Ez ya çi bêjim stran yani? Wala asıl Yani tu- ser çi bêjim meselen? Wala stran. Koçerî bêjim dêmanî bêjim. Pêşî koçerî bêje dûvre dêmanî jî bêje. Asıl tu Ama dest koçerî nizam bêjim. Dêmanî bêje. Dêmanî. Serî zavano. Serî zavano. Hûn ên min vegerênin bes. Hemû me vegerên. Hûn hazir in na? Tu jî karê xwe jî dikê ji xwe. Serî zavano vay rêwano serî zavano. Bid me kî jwa? De vegerên. Ê na na tu bêje ya min jî heye min hemî te vegerên. Serî zavano vay rêwano serî zavano. Serê şaşê gêlayano vay zavakê ezîz bîrano. Serî şaşê gêlano vay zavakê ezîz bîrano. Te dî bîrayana vay rêwano te dî bîrana. Te dî bîrana vay rêwano te dî bîrana. Herdûkê wek şêrayana vay şabaşê mîtîr balwayana. Herdû wek du şêrana vay şabaşê mîtîr balwana. Te dî xwîhîkî vay rêwano te dî xwîhîkî. Te dû xwîhîkîn vay rêwano te dî xwîhîkî. Kin herdûkê we xîr nîyîkîn we şaya başê mîtîr balnîyîkî. Kin herdû wek du xîr nîyîkîn we şabaşê mîtîr balnîyîkî. Kin nebêjam naya vê we rêwano naya bêjam naya vê. Nabêjam navê wey rêwano nabêjam navê. Vê reş bûya lî bertaya vê we hê keça waya li mala bavê. Reş bûya lî bertavê wey hê keça waya li mala bavê. Nebêjam nîne we rêwano naya bêjam nîne. Nabêjam nîne wey rêwano nabêjam nîne. Na şerbîk tîjî xezîne vay maya li bava bûyûkê bireşîne. Na şerbîk tîjî xezîne vay maya li bava bûyûkê bireşîne. Wa çûwî dayara wa rêwano wa. Wa çû dara. Wa çû dara wey rêvano neçû dara. Werî sêlê bû maya re wey lêyê gerya sêyê sîwara. Werî sême bû maya wey lêyê gerya sêyê sîwara. Buzor me navê zavê Avya hinayara warêvano avya hinara. Wavya hinara warêvano wavya hinara. Ragelî det hatî xwara we pîroz be bûka bihara. Gelî de hatî xwara wey pîroz be bûka bihara. Wavya mişmişê warêvano wavya mişmişê. Wavya mişmişê warêvano wavya mişmiş. Pez bi baraya zawarê wano pez bi baraya za. Pez bi baraza warêvano pez bi baraza. Zada bigre gwirçik baya zaway payi zadaya vat bilaya za. Zada gurçik bigre peza way payiza davat bilaza. Heyecan ber çêbû êdî em çin û tun û rêwano jî. Ay destê te sax be Rabbî. Heke rêwano bû bêza ve jî û heke hîn Nû xwestiye. Nû xwestiye jî em ji niha ve dawetayî lê pîroz dikin. Sax be. Qurkê me. Û em hemî jî înşallah em hazir bin daweta wî de. Sax be, Em cardî bi sax be, hevdû re sax be. vê stranê cardî bêjin. Sax be. Û dest û dilê hevalê me jî sax be. Sax be, hello sahlen sax be, Xudiş te Sax be. razî Em be. karibin bêjin ev stran. Yanî dema wextê dayika digot, çenda digot, çenda li wat vegerand yan jî bi cemaî bi hevdû re weke me niha me li te vegerand na? Ha. Bes dayikekê digot hemiya lê divegerand yan jî bi hevdû re tê gotin ev stran? Na yanî mesen doa digot û çenda lê divegerand, geleka lê divegerand, heke çara, pênca, heke dua dîsa li wat vegerand, yanî muqabilî divegerand. Belê. Mesen dua digot û yê dî li wat vegerand. Belê. Ah. Wexta çûne paleyê jî ev stran dihate gotin. Ê ne ev bûn. Ne Yê ev bû. paleyê jî. Ya paleyê eyn lehca wê bûya paleyê Erê. ama bûya şahiyê jî. Erê. Yanî bi Ê her ya du min ez giran dibêjim hinek giran hinek dibêjê û daweta jî Ah. û berê te li dawetê jî. Ah. Te jî bi heyecan got û em jî spasiya te Sax dikin. be. Ehlen û sehlen. Em herine cem hevala xwe jî ez dibêjim stranayê hate vîrayê. Erê. Ca hemû zanê bêjî stran ez nizanim bêjim wallah bawer ka. Xwedê te ya xwe jî bêjê. Bêje me ya min jî ya wan saw. Ya te jî ew bû çala vî ma çala vî. We behsa çala vî kiribû. İnşallah bî bila wan sa bêjî dîsa me lê vegerîn wan sa ji min çêtir zanê bêjî. Ew pêşniyar dike got tu bêjî û em hemî çala Erê te vegerînin erê. Erê wan sa. Ê tu bêje em te Ez ê sîxa çêkim. El kî bêjim vê niqlê zava? Dîsa rê wan bêje ma te li kî bêjî. Erê de bêje. Çelebi hoy çelebi mevkiya zava Çelebi hoy çelebi rêwana zava. Ew çelebî hoy çelebî mewkiya zava Çelebî hoy çelebî rêwana zava. Çelebi ke bizina mevkiya zava Haram mali bizina rêwana zava. Ew çelebî ke bizina mewkiya zava Çelebî ke bizina rêwana zava. Çelebi hoy çelebi mevkiya zava Çelebi hoy çelebi rêwana zava. Ew çelebî hoy çelebî mewkiya zava Çelebî hoy çelebî. Rêwana zava. Çelebî kê karîka û mewkîya zava. Herem malê karîka rêwana zava. Ew çelebî kê karîka mewkîya zava. Çelebî kê karîka rêwana zava. Ew mecêran dor helana û mewkîya zava. Mecêran dor helana rêwana zava. Ew mecêran dor helana mewkîya zava. Mecêran dil helana rêwana zava. Çelebî hoy çelebî û mewkîya zava. Çelebî hoy çelebî rêwana zava. Ew çelebî hoy çelebî mewkîya zava. Çelebî hoy çelebî rêwana zava. Çelebî kê berana û mewkîya zava. Herem malê û berana rêwana zava. Ew çelebî kê berana mewkîya zava. Çelebî kê berana rêwana zava. û mecêran dor helana û mewkîya zava. û mecêran dor helana rêwana zava. Ew mecêran dor helana mewkîya zava. Mecêran dil helana rêwana zava. Wey destê we sax bê, wey destê we sax bê. Va min jî cihezê rêwan min çêkir, ev xetka kesk hemû çêkir. Sed xêrî jê bikê, vê ce pakêta xwe dixiyê, çi dixiyê de min jî dora xwe kir. Lê ka hûn çi gora? Û nekine gora, em herne cem yadê jî, ji xwe çala vî jî. Yadê got û destê wê sax bê û dayika zavê jî. Tiştê hate ser milê me jî me kir. Heke şaş bê, heke ne şaş bê me jî vegeran. Em werine cem te jî. Tu çi bêjî? Tu dixwazî heme tenê tu vegerênê? Kerem. Em ê te jî nas kin. Tu jî sîxê xwe çêke. Em te jî nas kin. Ji xwe hûn her du dibêjin û jintiyê hevdû ne. Em jintiyê hev in. Dayika zavê ye û tu jî jina me zavê û hem dibê dayika zavê jî yanî. Belê wala. We çi kar û bar ji vê dawetê kiriye? Çi hezirtî? Xwedê. Hezê bûkê ji kîsî bûkê ye, ji kîsî mala zavê ye. Tevî hin nextê didin, dibêjin mala zavê bila ji xwe re hazir kin û bibin. Ha cihez navbera her du wa de ye, çawa ye, dikaribî hinekî behs bikî. Xwedê hûn gelekî bi xêr hatin ser sera ser çava. Xwedê rêwan dewleta ye li Brîtanya ye. Me keça amî jêr xwestiye. Sax bê rehme li dê û bavê te, eqûba zarokê we jî bi Xwedê me jêr xwestiye. Aha yanî nex hemî ser zavê ye. Me şêraniyayî xwariye, me xelek pê vekir fatîhayî xwendin. Bêtifaq çend heyvekî dî rêwan wê derbasî Sûrî bê em ê şêranîkê jê re kirin xwe dawetê. Wê daweta xwe li vir çêkê. Xêr û sax bê rehme li dê û bavê te. Erê bi Xwedê em hinganî nûka me kara xwe kirin û we gotî me jî bîriya daweta kiriya. Destê we sax bê rehme li dê û bavê we. Xwedê xêra we mezin kê. Sax bê qurban rehme li dê û bavê te. Bencûsê dawetê hilyatê dawetê ji bîr nekin. Secarê ser xêrê bê. Înşallah. Em bixwazin heke dawîkê dawiyê em naxwazin bi rastî em dawiyê li civata xwe jî bikin. Bes bixwazê dawiyê de tiştekî ji bo dayika bêjê, di xatirê xwe ji dayika bixwazê, di qewêtiyê xwe li dayika bikê weke vê civata me yî xweş bi rastî jî kerem bike mafê axaftinê Sax bê rehmet lê bavê te û Xwedê em gelek silafê xwe ji we ku gotî ji we hemû çika re dişênên û ji qîz û xortê me yê ji derve re. Ji zarokê xwe re, ji xwehkê xwe re, ji birakê xwe re, ji gundiyê xwe re, ji dostê xwe re gelek silafê me ji wan re hene. Xwedê Teala hemû çika bistirênê, Xwedê Teala şixula hemû çika çêkê û em gelekî ji vê qenatê memnûn in. Wê dengê me gihê zarokê me, hevalê me, dostê me. Û spas ya weke gotî serok dikim ya cimîê xort û keçikê Kurdistanê dikim û ya weke gotî Şehîdê Kurdistanê weke gotî hemû çika tim mama şe cim'a Kurdistanê xortê me û keçikê me ez spasiya tim mama dikim. Spasiya serok dikim. Înşallah ferecê jê re vebî bi cahê ewlî enbiya û Xwedê Teala bikê bi xêr û silamet vegerê welatê xwe û cihê xwe û em gelekî gelekî memnûn ku vegerê em pê kêfxweş bibin înşallah û saeta we xweş û rehmet bê bavê we û ji vê dê heta cemîê dewleta yê qîz û xortê kurda lê silafê me ji wan re hene û ser çavê me hatin gelekî spas dikim qenata we ji wê dê heta vê dê û ser çavê me hatin. Kerem ke tu jî xatirê xwe hem silavê xwe ji cayî kar bişênî hingî te ser zavê got tu betilî. Me dixwe bigirîn. Wele wele. Silavê xwe ji kîr dişênê te xêratina me ji xwe te kir û em jî kêfxweş bûn bi civata we. Bes niha jî em ber bi dawiya xatirxwestinê jî diçin. Tu bixwazî silavê xwe ji kî re bişênî kerem ke. Hûn gelek xêr û silamet hatin ser çava hûn hatin. Wala ez gelek silafê xwe li vayê dewleta dikim çi kesê li dewleta gelek silafê me ji wan re hene. Hûn jî ser sera û ser çava hatin gelekê bi xêr û silamet ya me eva. Bes te behsa dewleta kir em di rojava de ne dayikê me yê rojava û ê dewleta jî ê go me dibîne. Rojava jî. Silavê me jî ji wan re hene bes em jî weke dayikê rojava em jî we spas dikin û hemî kesê gol me jî Guhdar dikin. Guhdar dikin. Çi kesê çi kesê niha li me guhdar bike, çi kesê guhdariya me bike gelek silafê xwe li wan dikin. Li hundirê Rojava û derveyî Rojava jî. Hundirê Rojava ewil gelekî. Û derveyî Rojava jî. Derveyî Rojava jî. Gelek spas. Tu jî bixwaze silavê xwe jin kar bişênê. Hûn gelekî bi xêr û silamet hatin qenata me ya Rojava. Çi kesê li dengê me bihsênê Em spasiya wa dikin, em gelek silava li ehlê Rojava dikin û em li ehlê dewleta dikin û ev dengê me herê wan e. Hûn gelekî bi xêr û silamet hatin. Gelek gelek spas. Ez jî bi rastî destê min civata we nabê û mêhvandariya we jî û çi kesê ku li me jî temaşevan yanî temaşe bikê çi di hundirê Rojavayê Kurdistanê de çi li derveyî Rojavayê Kurdistanê, ji Rojhilata Navîn hemiya re silavê min jî bo her siya re ji hemî kesê ku li me temaşevana dike ehlen we sehlen û ez jî kêfxweş bûm ez dibêjim hûn her hebin. Merhaba ji te re. Ehlen ser çava xêr Çavê tu baş î? Sawî rehmet li dê bavê te hema hûn baş bin hûn çawa ne? Ser çavê min hûn hatin xêr û silamet. Gelek spas. Sax bî. Sax bî em karin heme navê te ji nêz ve nas bikin. Navê min Medîne keça Emerê Seyîd im ji Endîwerê me. Ser serê min ser çavê min. Emrê te çiqas e? Çend zarokê te ne? Xwedê emrê min ketiye 40 û 70 wa de. Û elhemdulillah sax bî Rebî û zarokê me elhemdulillah 12 zarokê me hene. Xwedê emrê ya dirêj bike. Sax bî rehmet li dê bavê te Xwedê ji te razî bê. Sax bê gelek spas. Gelekî keyfa me hat hatine cem min hûn sal Wela jî kêfxweş bûm rastî jî yanî. Ya ehla û sehla ser çava. Ji te razî bê. Zarokê te hemî te zewicane yan jî. Xwedê min zarokê xwe hemî nezewicane. Elhemdulillah min çar keçê xwe dane û min kurê kurekê min ê mezin dewleta ye. Navî Usama ye û her çarê dî kiçik in cem min in û keçeka min nav girê re de gelekî keyfa min dixwazim keça min bi bibînê. Tu dayika eşîtiyê jî ser serê min ser çavê min. Saxbî rehme li dê bavê te. Erê wela. Xwedê Teala te ji dîtinayê qut neke înşallah. Saxbî rehme li dê bavê te. Ez jî dixwazim vê qenatê keyfa min gelekî hat. Ez dixwazim belkî keça min bibînê jî û gelekî ez ser bilind im. Keyfa min gelekî jê re tê û hema ez dixwazim ez keça xwe bibînim û bes. Te keçek tevlî rêxistinê kiriye. Erê walla. Te gelek keç jî qizinc kirine nav rêxistinê de û em jî serbilind in vî tiştî. Sabî rehmet dê bavê te. Rastî jî yanî gêrila di serî de rûmeta me ne. Sabî rehmet dê bavê te. Û em înşallah layîq bin li hemberî keda we nakê. Elhemdulillah. Em karin hê bêhtir yanî em bi rastî îro hatine weka gundê Gulîcê. Ser çava. Derdorê me hemî çîçek û gul û gulîstan in bi rastî. Ser çava. Êdî destê me nema ji we jî divê. Sax bî ehla û sehla. Em heme pirsa xwe ji şînatiyê hewşê. Em dest pê bikin. Te çi di hewşa xwe de çandiya? Ji xwe niha mûsima ve tiştê li pêşiya me ne jî pelên hem ni'ni'a, xiyar in, xes in, sêv in, gul in. Rastî jî yanî em dixwazin pirs bikin ev qa xêrat yanî di hewşa we de ne yan jî we ji derine dî anîne? Na walla ev qa xêrat hewşa min de ne. Bi xwedê pelên niha bacan çandine, min xiyar çandine, min miloxî çandiye. Min şînatî gelek ji xwe re çandiye û ez zarokê xwe yanî tu zanî wadeyê dinyayê nexweş e û tişingî giran min jî hewşa xwe de çandiye carna em dikirin û carna em ew dikin. Erê bi Quran. Yanî hûn ji hemû tiştî nequtin, her tiştê we jî ji malê ye. Nîvê tiştê me ji malê ye jî. Xwedê ava me jî heta ava me nebîre. Ava me kehnîk e. Erê bi Quran. Kehnîk jî di vî gundî de heye. Kehniya me li banî tê qewî qelaçê hetê. Em ser vê kehnîkê va dara av didin. Erê walla. Kehnîke tenê di vî gundî de ye. Kehnîke ku walla sê çar kehnî hene bes neyê me ne. Yê gundiya ne. Erê walla. Yanî ev kehnî hûn hemî ava xwe dînemoyê we tê de ne? Hûn dikişin yan jî? Ne bê dînemo. Bê dînemo. Bê dînemo xertûm binê erdê de tê malê û em henefiya xwe pê dêxin û ava me tê hewşê. Erê walla. Rastî jî yanî xêr û xêrat in yanî ne kehrebe û ne Xwedê muwelde jî jêr divê û ne dînemo jî jêr divê. Bê dîne kehniya me Xwedê alem tê vê dê xêra em yanî em didin cîrana jî xertûma me rast dikin bin malê av nîne kehrebe jî nînin ava me dibin malê jî û kehniya me ye û alem tê çayê re jî dibê erê wela. Yanî beriya torê vî gundî jî ev kehnî hebû û heta îro jî şixul yanî avayê nakê jî hê nexeyê. Elhemdullah ava wê heye Xwedê cefafê de jî ev kehnî neçika. Erê wela. Û ji xwe dibêjin dibê ava kehniya derman e. Erê wela bi Xwedê dikanca ji cila re ji çayê re ji hemî tiştî re gelekî taze ye. Yanî ji xeynî wextê we kişandî hewşê û şînatiyê xwe jî li ber av didin û hemî karê xwe jî pê dikin. Erê wella. Wekî dîtirê karê we yî giran dema berê te dî dayikê me wana kê hirî dibirine devê kehniyê, firax dibirin dişiştin. Heta yanî dayik najê jî lev mûn dikirin çûn kehniyê jina jî di gund na de hene û kehniyê giştî jî hene. Hem kehnî di hewşê camiya de jî me dîtin. Digotin me heta cilê xwe û heta serê xwe jî Me li devê we kehniya dişişin weke dayik yanî. Karê wey giran di roja îro de dîsa li devê we kehniya ye yan jî hûn her tiştê xwe di hundirê malê de dikin. Xwedê ew ew karê berê tu bîjî hiriya bin bişûyîn û ew bikin nema heye. Nema heye. Alem yê pezê we heyî jî pezê xwe dixusînê hiriya xwe welê difiroşê. Bes carê berê hebî. Berê hebî dibin ser vê kehnîkê dişûştin jî. Ne kehniya me kehnîkek baniye dibin ser dişûştin jî. Bes niha ew kar nîne. Erê Quran. Yanî ev kehniya we paqij maye. Her kes kî ji hewşa xwe jê re yanî ji xwe re jê kişandiye hewşa xwe. Na wela ji ya me tenê ye. Ya we tenê ye. Ya me tenê ye û bes niha ev cîranê me ev cîranê me em xertomê rast dikin ji xwe re dibê malê firaxê xwe dagirê. Û ji cem xwe didine cîranê xwe jî. Em cem xwe didin cîranê xwe kî werê jî ehla û sehla kî ava me bibê jî av xêr e. Erê wela. Erê ava kehniye dibêjin. Erê bi Quran. Hem derman e jî û hem jî. Erê bi Quran gelekî ez. Erê bi Quran. Wekî tê te çil hewşa xwe çandiye ji xeynî va tiştê li pêşiya me. Xwedê ev in demê mûsimê xiyara ye, yê bacana ye, yê miloxiyê ye, yê girîtiya ye. Ev mişînî hewşa xwe çandiye. Erê bi Quran. Niha ne demê pîvaza çînin demê wa çûye nîrî didin. Ne demê wa ye. Niha demê pela wa ye. Mûsimê pela ye. Erê wela. Erê bi Quran. Te karê çolê ji xeynî vî karê di hewşê de. Tu weke niha dayika zarok a. Tu çê karê çolê jî de dî niha wextê kemûnê ya, wextê nîska ya. Hin dibêjin dema berê me paleya cê dikir, me ya genim dikir, dayikê me ev kar kirine. Ev karê çolê li vî gundî jî te ev kar kiriye yanî? Xwedê no. Ez encik zarokê xwe xweyî kim, ez mala xwe de me, ez şîniya çînim, ez darê xwe av didim. Ez karê ji derve nakim. Erê wela. Encex tu hewşa xwe Ez encex hewşa xwe ew bikim. Ez zarokê xwe xweyî kim. Û ez vê ez welê dixwazim zarokê min jî min bibînin û ez silavê xwe gelekî ji wan re jî dirêkim. Silavê me ji wan re hene. Saxbî ji birayê xwe re, ji ciya xwe re. Ewilî ji ciya xwe bavê xwe re, nûka ji birayê xwe re û nûka zarokê xwe re û ji gundiyê xwe re, ji hemî ji ke re dirêkim. Dayika te hê. Erê wela dayika min û bavê min hê sax in. Wey Xwedê Teala emrekî dirêj bide. Wey tu sax bî rehmet dê bavê te. Sax bî gelek spas. Ez jî kêfxweş bûm bi rastî. Sax bî Xwedê ji te razî bê. Hem gul û gulîstan me anî ser ziman jî ev qas tiştê li hewşê jî we çandî. Sax bî. Hem hûn pê rojane jî hûn roja xwe pê derbas dikin hem xwarina xwe yî malê jê çê dikin hem jî mûnetê xwe jî hûn jê hişk dikin. Sax bî Rabbî. Weke sîrikê wanakê jî me pirs kir we got me kiriye binê erdê de û panîr û ev tiştê wilo. Erê bi Quran. Ji bo na yanî kehrebe jî we hesabê xwe kiriye kehrebe jî zêde heke newê jî we kiriye bin axê de. Xwedê. Deribê ji temaşevana re bêjê wexta hûn dihilênin di bin axê de hûn çawa dihilênin? Xwedê. Weke sîrikê û panîr. Em sî ez rastî ciya min sîrikê û panîrê çêdike. Ez sîrikê û panîrê çênakim bes ez jajî çêdikim. Jajî. Hinekî me bielmîne jajî hûn çi Ez panîrê xwe dikezidînim, ez lorika xwe çêdikim, ez tilînim. Dema lorika xwe tilînim, ez kîs dikim, ziwa dikim, panîrê xwe jî li mifsika dikim, ziwa dibe û sîrê xwe jî duşim, ez tevlî hev dikim. Ez dikim dembola de û ez pelê mêwa dam ser devê wa û ez wa didûm û ez dikim binê erdê de. Ez tilînim. Niha cem hene bes dûtî ne. Erê bi Quran. Rastî jî tu behsa pelê mêwa kir. Yanî ez dibînim heta ava bacana jî dayik çê dikin. Carê digot paçikê spî deynane ser. Niha dibêjin ev pelê mêwa ser mihemerayê re, ser ava bacana re, ser her tiştî re dibêjin pelê mêwa. Çima bi taybet pelê mêwa? Dibêjin ji ber kaçik û navê jî ser ne welê hinek zeyt û hinek pel dan ser qene kaçik û ew der navê jî ser. Erê wala. Yanî pelê xwe ê mêwa we tenê ziwa kirine ve qenîna de? Ev pelê min ez ziwa dikim qenîna de. Û hin dikin nav şûrafkê de jî? Hene dikin nav şûrafkê de. Bes ez holê dikim qenîna de weke tu nûkeş pelê mêwa bikî û tu çêkî. Bê av û bê Bê av. Erê wala. Hûn saet û efiyet pê re bî. Sax bî, rehmet dê bavê te. Ji xwe sêv jî li pêşiya me ne, em dibêjin ew jî sêvê we ne. Yê daran e. Erê wela. We ne. Em dibêjin hûn bi silametî bixwin û nûsîcan bê. Sax bî Rebî. Bixwazê dawiyê de silavê xwe ji dayikar bişênê, ji temaşevana re bişênê ke. Xwezê ez gelek silava li hemîçka dikim, ez dayikê şehîda jî dikim û ez gelek silava li zarokê xwe jî dikim û ez birayê xwe dikim, ez ciya xwe dikim, ez ehlê xwe dikim, ez gundiyê xwe dikim, heçî min bibîne ez silavê min ji hemîçka re hene. Ser sera ser çava em jî kêfxweş bûn. Sax bî. Li hem weke gundê Gulîcê hem dayikê gotê de jî her ji gundekî derdorê jî cihê xwe di vî gundî de girtine. Bi rastî jî destekdayîna wa jî bi hevdû re hem di milê çandiniyê de hem jî di milê xêr û xêrata de jî xwe jê qut nekirine, xwe jê dûr nekirine. Em dibêjin gelek spas. Te wextê xwe ji me re veqetand û tu bûyî mêvanê bernameyê Çanda Dayikê û em jî gelek we spas dikin. Sax bî, rehmet dê babê we gelekî ez jî memnûn im ji hewa û hûn hat dîtina hewa û Gelek spas. Sax bî Rebî, rehmet dê babê te. Xwedê ji te razî be. Ehla û sehla, ser çava. Xêr û xweşiyê de. Sax bî Rebî. Ser sera. Ya ehla û sehla. Yadê merheba. Ehlen ser çavê. Çawayî tu baş î? Xwedê ez baş im elhemdullah. Xwedê bikê. Yadê hinekî dengê xwe me. Na na dengê min Em bilind e. dikarin navê te ji nêz ve nas bikin? Navê min Zehra Seyid Elî ye. Oy ser çavê min yadê. Hello Yadê emrê te çiqas e? Xwedê emrê min walîdê min walîdê min 60 e. Wê emr dirêj be înşallah. Çend zarokê te ne? Xwedê elhemdullah neh zarokê min in. Pênc kurik in û çar keçik in. Xwedê emrê ya dirêj bike înşallah. Yadê ji xwe te. Ne li vadana jî zarokê min. Xwedê Teala li ku derê bin dengê me digihêya nakê Xwedê Teala we biparêzê. Amîn Rabbî. Yadê em heme em dixwazin dîroka gund ji te nas bikin, hem tecrûbê xwe ji te bigirin. Hem temaşevan jî dîroka vî gundî nas bikin. Em gundê we weke gundê Gulîcê bi rastî min hatine de gundekî gelkî xweş e hem coğrafya wê hem jî şînatiyê wê. Dayikê me got gund e û em jî bûne mêvanê gund. Em dixwazin ji te jî nas bikin. Navê vî gundî çima bû Gulîce û berê kî ev gund ava kiriye û çend eşîrê wê bûn? Berê mala Elêwî ava kirin. Mala Elêwî ava kirin. Bapîrê min halê wî xweş bû, têr bû, digotinê Hacî Reşîd. A. Wî hat gund kirî. Gund ji mala Elêwî kirî. Mala Elêwî derketin ew çû. Yadê min berê me kê wilo bide xwe? A. Mala Elêwî derketin çûn. A. Mala Elêwî ew derketin çûn. A. Bapîrê min ma tê de. Bapîrê min alem li xwe da hevdû. Gund boş dikir. A. Xwedê Omerka tê de na. Elîkî tê de na. Hasina tê de na. Seyîd tê de na. Ema Xwedê me ev eşîr tê de hene. A. Edî Mela Elêwî kî bûn? Mela Elêwî. Çima ev gund çiqasî yanî kirîn ji Digot bi tenekek zêr kirîn. Min dît digot a berê digotin hingî bi tenekek a bapîrê min têr bû. Bapîrê min gamêşî wî hebûn, erd kirî mirê bayê wî hebûn, pezê wî hebûn. Bapîrê min gelekî têr bû. Xwedê tê bîra min wextê Xwedê ez dayî belkî 40 gamêşê bapîrê min hingî hebû. Di çîka min de. Vêca ez jî nederkevime te dere mala amê min e. Ez mizewcim li mala amê xwe. Xwedê gund şingî ve xweş e. Xwedê em heş hev dikin. Em gundî hemû heş hev dikin. Em nabê ev hal û ev hal û. Ya dê wexta hate kirîn navê nav hate lêkirin yan jî berî hatibê. Xwedê ez bêjim belkî beriya hingî navê Gulîce bû. Ev Xwedê ez vê tiştê nizanim. Hema zanim navê Gulîce ye. A bi erebî dibê Sincar û bi kurmancî dibê Gulîce. Carna jê min çina derna dibê û bi erebî diştexilin dibê me ku dere sincar dibê sincarek li cem me Şingalî ya. Hûn ji wê sincarê ne. Na wela em ne ji wê sincarê ne. Gundê me başqe ye. Milê başûr e. A, Cizîrî ya. Erê. Û li vê derê jî dibêjin Gulîcê. A li vê derê dibêjin Gulîcê. Yanî gulê wê hene yan Gulê wê hene, avê wê hebû. Ava wê heye. Cihê wê xweş bû, ava wê hebû. Bereket bû. Gulîce bereket e. Xêr û bereketa Gulîcê heye. Em hemû cik heş hevdû dikin û xwedê em hemû dost in û. Ya dê dewra we weke dayik di vî gundî de çi bû? Xwedê dewra me weke dayik me zarokê xwe xwedî dikirin. A, em dişixulîn. Em çûne paleyiya. Em diçûn Xwedê ez bêjim heta ana nav nav va dara wana belkî hemû çik min bi carê mir dida. Min mir dika heta weke niha jî Xwedê ez av didim. Hemî ser milê we ya. Erê Xwedê hemû li ser milê me bûn. Me çêlek xwedî dikir, me pez xwedî dikir, me şîrê me bû, me yê difirot û me yê dixwar û me aa. Erê Xwedê ev xwedîkirina me bû zarokê me bû lê Xwedê hingî xweş bû jî. Hin çiqas qehrê niha zehf in. Xwedê rast e. Xwedê aniha mala min de heta bi celaya min ev rexa heye. Xwedê xesala tometî ke. Xwedê hal. Xwedê aniha 24 saeta jî ez bêjim heta çavên bi hêstiran jî. Ya dê hema hinekî maykê bi ser xwe de be. Ya dê te got te got ev qa xêr û xêratê niha jî hene û mecla min jî heye û her tişt. Yanî bûwe firincî. Bes dema berê xweştir ji niha bû. Erê Xwedê xweştir bû. Çima ya dê? Xwedê hema tehma xwarina wê hebû. Xwedê min beroşa xwarin çê dikir. Min din hêr piç nedima. Xwedê ez niha ferûcekê dikim ez sê çar qisim. Ez nedima ev va cîranê xwe Xwedê li cem min xilas nabe. Erê bi Xwedê wilo nexweş e. Yanî kuflet nîne? Kuflet nîne hema tehma xwarinê nexweş bû hema dinya nexweş e. Xwedê berê bi min xweştir bû, çiqa berê xweş bû. Xwedê berê ceng bû, şixul bû, bez bû, halo bû, şişna cila bû, vê taliyê kehrebe hatin. Xwedê hingî çiqa xweş bû. Xwedê me em weke neke ku tê zarokê xwe me dirêj dikir, me li heyf digirte ser we, me digot xirp em dirazan bê mitala. Edî ji xwe deq jî ser aniya te hene û ser. Ez zarok bûm metka min lê kirin. Metka te lê kirin. Metka min lê kirin. Got gewre hal we ev deq lê tê. Ez poşman bûme jî lê zarok Na çima poşman bû? Erê Xwedê. Xweşikin deqê seraniya te jî û ser vir jî. Erê Xwedê metka min lê kirin. Bavê min netişt ku min deqal xwe kin. Bavê min mutedeyîn bû, bavê min digot ku niha. Bes wextê ku wê lê kiriya dey nekir. Ya dê wexta zaroktiya te, wexta dayika te Çîrokê dayika te ji te re çi bûn? Çi çîrok ji te re digotin? Xwedê dayika min digot keça min qenc bin, marîfet bin, heleqê xwe ji kesê nênin, ti ca xebera li ti dera nebêjin, em ser wê dawî dê rakirin. Erîkariya heval, Xwedê naz bibêjim heta zarokê min li Elmanya necî, çi keça û çi kura li dewletan a. Ne li Almanya tenê ne. Xwedê wekala din hêrin ku yekî nikaribe meşê diçê bo ava. Diçine bo ava. Arîkariya wa dikin. Ew jî weke terbiyeta min rabûne. A. Digo xebera nebêjin, keça em diziyê nekin, keça em tişta nekin. Însanê bi roker be. A a a a a. Û el wê dê min zarok bûm xwedê ez mekîne çî bûm min cil didirûtin min cilê vê minteqê hemû çika min didirûtin. Heta niha jî min Heta weke niha jî. Mekîne di nav destê te de bû te didirût. Mekîne nav destê min de min cilê zarokê xwe didirûtin. Cilê kurdî ez didirûm. Şal û şav min didirûtin ez mekîne çîka gelekî çê bû niha nikarim. Destê te sax be yadê. Rehmet lê Yadê min kêfxweş bûm bi rastî ev tişta hîna ser ziman. Hem dîroka gund jî me ji we tecrûbê xwe jî girtin. Tiştê li cem xwe jî we got ji temaşevana re. Em gelek kêfxweş in yanî dayikeke weke te di vê mala berfereh de û tenê vê malê bi rê ve dibê. Heta vê saetê jî newestehaya. Em jî emrekî dirêj te dixwazin. Heke di dawiyê de bixwazî tiştekî ji temaşevana re bêjê, ji dayika re bêjê. Silavê xwe ji kê bişînî kerem. Eya dê hinekî bi ser devê xwe de bibe. Çiqa însanekê qewîn bê sebûr be Xwedê Teala înşallah wê wa gihînê miradê wê. A wê qewîn kê înşallah. Me niha di vî emrê xwe de Piştî ku zarok çûn halo bûn nûka ser qelemê û ser youtubê min xwe elmendî Quranê jî. Her bijî ji te re. Elhemdulillah şikir ji Xwedê re. De baş e ser Em berî her tiştî te silav dikin, sipas dikin û em dibêjin te wextê xwe jî ji me re veqetand û Xwedê Teala emrekî dirêj bidê te, tu silavê xwe ji kî re bişênê ya dê Silavê min hemû cayê mî re hene hemû xwe û birayê min û zarokê min. Ev zarok hemû çik weke kurê min ew jî kurê min e. Gelek spas ya dê em jî çi kesê ku li derve jî me guhdar dike silavê min jî tevlî silavê ya dê silavê xwe ji her kesî re dişênin û em dibêjin gelek spas ya dê te her hebê Xwedê Teala emrekî dirêj bê te gelek spas ya dê. Belê temaşevanê hêja û delal em îro ji xwe me gera xwe li gundê Gulîcê me bi dawî jî kir. Lê belê li derveyî li beyarê gundê Gulîcê car dî kehiniyek li vê derê heye niha em jî hazir in. Ev kehinî bi navê Seyid Xelef hatiye bi dest xistin di vî gundî de û gelek bexçe jî bi destê Seyid Xelef hatine çandin. Seyid Xelef jî çûye ser dilovaniya xwe. Lê dayika Usama ew jî bûka Seyid Xelef e. Li vî gundî jî dimînê û ji vê ava kehiniyê jî kişandiye mala xwe û gelek bexçe di hundirê hewşa xwe de jî Çandine gelek gul, gelek peydeviyê rojane ê ku jiyana xwe pê bi rê ve dibê, li ber vê avê çandine, em jî dibêjin ev av û kehnî gereke ti cara jê qut bûyîn çênebê, ji ber av jî hindik dimînê wexta ku derdorê tenê kevir bin, em dibêjin hemî kesê ku li me temaşe dikê gereke pêşneyarê xwe ji bo vê kehniyê jî pêşkêş bikin. Dora wê xweş çê bibe, temîz bibe. Temîzbûna wê jî gereke ji halo baştir bê. Cardîn spasiya Diya Usama dikin ku heta niha ev kehnî bi tenê nehiştiye û em jî gihane dawiya xeleka xwe. Heta heftiyeke dî li benda me bin, li gundekî dî bi dayik nedî re niha jî bi xatirê we.